Ji navenda weşana Hêvî FM û serpêla 100.5 siba we bixêr guhdarên hêja û delal. Belê guhdarê me careke din em ji we dibêjin siba we bixêr be, siba we bi kêf û xweşî be. Spêdeya Hêvî FM dest pê kir, ez Neda Brahîm bi we re me ez ê xelekek nû ji bernameya Dengên Windayî pêşkêşî we bikim. Guhdarê me, mêvanê me îro li stûdyo tê zanîn ku ew hunermendek ji bajarê Qamişloyê, ew bêhtir tê zanîn bi dîlana kurmancî, her wiha keçika wî xweşikî nazik xwediya dengê xweş bi me re ye mamoste Amir Remo, her wiha keçika wî Nûrşan Remo, bi xêr hatina we dikin, em ji we dibêjin siba we bi xêr mamoste. Serçavat sax bi Rabbî. Belê guhdarê me hûn dikarin tevlû bernameya me bibin ser jimara me yê telîfonê 429 566. Mamoste Amir careke din ez bi dengê xwe û bi dengê hemû guhdarên Hêvî FM em ji te re dibêjin siba te bi xêr û tu bi xêrê hatî. Serçava û gilkî bi xêr û spasiya we dikin ser vê liqa we yê xweş. Spasiya Îzaa Hêvî dikin FM ser sera û serçava. Sax bi Rebî. Mamoste em xweş te nas dikin lê em dixwazin bêhtir te ji me re xwe bide xuyanîkirin ji guhdarê Hêvî re. Amir Remo kî ye? Spas. Ez bi xwe ji Amûdê me. Ez bi kalkê xwe pişkî yekî hafiz bû. Dengbêj bû, qesîde jî digotin, Quran jî dixwend. Apekî min jî hebû li tembûrê dixist. Û xwendina xwe li Hesekê kir. Piştî wê ez hatim Qamişlo û min karê xwe yê huneriyê li Qamişlo berdewam kir û ez mam li Qamişlo. Û înşallah ez ê mînim li Qamişlo. Belê mamoste bijî ji te re. Em dixwazin wilo piçkî vegerin destpêka ku te dest bi bi karê huneriyê kir. Ew kengî bû? Bi xwedê di zaroktiyê de di zaroktiyê de di ber xwendina xwe re ez karim bêjim 12 salî, 13 salî. Belê. Kêfa min ji muzîkê re hat û gelekî ji karê sazê tembûrê hat. Wek min got jî apekî min li tembûrê dixist. Di malbata we de hebû kesên Malbata me hebû û kalkekî min jî hebû. Wek min got hafiz bû. Dengî pir xweş bû û bi nav û deng bû. Ji Amûdê, ji Dirbêsiyê, ji Hesekê, ji Qamişlo. Navî çi bû mamoste? Mihemed Ebdê Remo. Mihemed Ebdê Remo, belê. Jêr digotin rehmetiyê Hemê. Belê, rehma Xwedê lê be. Belê mamoste em herin cem Nûrşan. Tu çawa yî Nûrşan? Baş im sağ olun. Nûrşan dikare xwe wilo piçkî bide naskirin tu çi sifa çenda yî niha, tu çi dixwînî niha? Ez ana heşta me û ez dirim medresa xwe. Belê Nûrşan, te kengî wilo te hewl da ku tu bistirê? Sefa siya çara bû. Kî ji te re got dengê te xweş e heta te wilo? Bavê te alîkariya te kir? Gelekî. Belê saeta we xweş. Mamoste em ê strankê bêjin destpêkê. Em ê çi stranê bêjin niha? Bi Xwedê em dixwazin strana Ez Kurdistan im. Belê kerem bikin. Wê Nûrşan jî bi te re bistirê? Xwezî. Yala. Yala Nûrşan. Kurdistanê bûka cîhanê cihê mêranê şerê giranê Ez Kurdistanê bûka cîhanê cihê mêranê şerê giranê Kaniya jînê warê hebûnê hêviya we me rojin dibûnê Kaniya jînê warê hebûnê hêviya we me rojin dibûnê. Serok bû al û partî me Her dem petrol û zêr û zevî me Xwedî serok bû al û partî me Her dem petrol û zêr û zevî me Dayka mezlûm û Kemal Xeyrî me Leşgerê rojê berxwedana me Dayka mezlûm û Kemal Xeyrî me Leşgerê rojê berxwedana me Ez Kurdistanê bûka cîhanê Cihê mêranê şerê giranê Ez Kurdistanê bûka cîhanê Cihê mêranê şerê giranê Kaniya jînê warê hebûnê Li hêliya we me rojin dibûrin Kaniya jînê warê hebûnê Li hêliya we me rojin dibûrin. Lê saeta we xweş mamoste, spasiya we dikim. Hesan telefon heye? Telefonek heye mamoste me lê vegerînin. Elo siba we bixêr. Elo siba we jî bixêr. Ser çava. Çawa ne? Sax bi Rebî hûn çawa ne? Wala elhemdulillah saxî. Kerem bik. Ez tê te zaf sekirim geda. Bavê Yasir. Bavê Fehed. Ya Rabbi ya ilahi. Yaxî ez dengê aşîtiya dixerbitim ma ez çawa Ya me bikim? te kes nedî ji bavê Yasir pê ve. Tu derbisin lan tu zor xerbitî. Berê kerem bik bavê Fehed. Ya wala li cem we gereka reqemê defterê we tijî ne ji reqemê bavo. Na. Belê bavê Fehed mamoste Amir Remo bi me re yî îro li stûdyo tu dixwazî çi jê? Wellahî ez dixwazim bi xêrhatina we bikim. Spas sax be. Çawa ne Ser çawa. ya ta û keçika ta. Gelek bi xêr spas sax be. Ez dixwazim silavekê bidim we. Wey ser çava. Saeta te û ser wê bizqê xweş. Wey sax be spas ji te re. Bi Xwedê lê xistina te em fi'len êm em êm bigo ê go nekevê serê min de ji wan rê naxim ta. Wey sax be wey sax be spas ji te re. Lê fi'len jî lê xistina te ket serê min de wellahî. Spas spas Lê xistina yanî mahira te gelkî jî qewî ne wilo. Wey sax be. Tu li kîja hêlê ye mamoste? Çawa? Tu li kwî derê ye? Tu li kîja taxê ye Ez li Qena Swês im. Ewê ser çava. Qena Swêsê ji wan sual ke ez xuya me ji wir li wir. Wey ser çavê me. Saxbî. Gelkî bi xêr. Ez dixwazim tu mewaleke Seîd Yûsif tê karibê tu ji min re bêjî. Înşaellah me karibin çima min nikarin. Niha dixwazim mewalekê Seîd Yûsif ez dixwazim niha tu bêjî berî ez derkevim. Belê bavê Fehed ez diyarî kê bikim mewalê? Xwedê ez diyarî her kesî dikim. Belê saeta te xweş. Ez diyarî wan dikim. Saeta te xweş ser çava Ez dixwazim bêjê berî ku ez derkevim mişwarekî me heye. Belê belê em ê hewl bidin ku niha stranê bêjin. Erê wela saeta wî xweş û sed carî saeta wî keçika wî xweş. Ser çava bavê Fehed ser çava. Em mewalê bêjin mamoste. Tamam. Kerem bikin. Erê gulê dînê mal xerabê te digol xerabê gunda lê lê Ez mêran hakim lê lê gulê lê lê dînê lê Wala te digo ez ê porê xwinî sorî sorsinî ticar û ticar lo loy Wez hine nakim lê lê gulê lê lê Dînê lê Wela te dikim ez ê çavê xwe nêreşî belek ji xortê xirkê re lo loy Wez kil nakim lê lê gulê lê lê. Wela te digot min ê tenê sûnd xwarî li xerabê gunday ez ê mara mêra lo lo ax xwe heram kim lê lê dînê lê ax wilam tu bû hey lê lê. Lê saet xweş mamoste. Ez bi hêvî min ku mewa li gor dilê bavê Fehed be, ez bêjim wê li gor dilê wî be. Mamoste em dûrî zaroktiya te narin dema ku te nih bi dest bi em bêjin bi huneriyê kiriyan jî te dî ku dengê te xweş e, tê bistirê, tê li sazê xe. Gelo ti kes wilo ji malbata te dijî te rabû? Gelek hunermend dibêjin gelek cara tembûrê me hatin şikenandin, me lêxistin xwe. Xwedê min ê ji wilo bikota. Min gelek lêxistin xwariye. Te xwar yanî. Min xwariye. Û û bavê me yanî dixwest ino birayê me hene ana birayê me xwehê me giş xwendevan in, diktor in, camî ne, edeb erebî ne. Min dixwest ino ez kêfa min ji muzîkê re hat û tiştek ne bi destê me re ye. Yanî heta Ez bi karê hunerê rabûm û karê tembûrê sazê min gelekî tadeye xwar. Elhemdullah ez ne aciz im ji bavê xwe ji ber tefkîra wan wê çaxê wilo bû. Belê mamoste tu dibê di nerîna te de çima ev çand wê çaxê di nav me de hebû ana jî ez dibê hîn heyî lê sivik bûye. Yanî ino ez bêjim tehda strana yan jî tehda sazê bi taybet tune yî aciziya wê tune yî bilakis. Bi Xwedê ez di nerîna min de Û çi hunermendê mezin hebûn li vê derê ji bajarê me be, li Rojava be, ez dibêjim gişa van te'deye dîtiyê ji mamosteyê mezin rehmetiyê Mihemed Şêxo, Seîd Yûsif, Mehmûd Ezîz Şakir ji Serêkaniyê, yanî vana gişa ev te'de dîtine. Bes te'da pîrekê bêtir ji te'da zilam ez di nerîna min de ez dibînim. Yanî ew kes pîreka yan jina got warê huneriyê dikar dike qesda te. Ez dibêjim ji xwe em hîn negiyan vê vê Bi Xwedê ana didî yanî dinya pêş dikeve û mejî insan ro bi ro vedibi yanî. Yanî ez dibêm ev tişta ya tiştekî pir baş e, tiştekî mere xizmeta miletê xwe dike, welatê xwe dike, mere kedera xwe bi dilê xwe derdixe, bi saza xwe derdixe. Bi çi tiştin cem me re hebin gi awaz bin, gi saz bi, gi gotin bi, me re xizmeta miletê xwe dike yanî talî û pêşî ji me re dimîne. Mamoste ji bilî ku ew kesê ji malbatê piştgirtiya te nekirin, kes hebû lo em bêjin piştgiriya te kir, dema te kir, hema ji te re got dengê te xweş e berê her tiştî. Ev ya ku Apekî me bû kêfa ji sazêr dihat yanî ew ya wexta min nerî lê dixist gelkî kêfa min dihat. Wê çaxê yanî karê huneriyê û di ber jî kêfa min ji resim û xetê jî hat. Çaxa yek alîkariyê mer neke mere nikare berdewam bike vî tiştî. Belê rast e. Em herin cem Nûrşan. Nûşan te jî ev astengî dîtin ya na? Bavê te alîkariya te kir ekîd wê wê heyfa bavê xwe ji te derixe. Na, bavê min bil'eks min şecand. Belê, belê saeta we xweş. Mamoste me çi stranê bêjin niha? Deşta Heranê. Kerem bike. Deşta Heranê germ e bes em ana sarbûnê de belkî em pişkî miletê xwe germ bikin. Belê, belê. Deşta Heranê germ e, deşta Heranê germ e. Agir dibarî li ser me, agir dibarî li ser me. Çend salî li hêviya te me, çend salî li benda te me. Çêbî bî tu werî li cem me, çêbî bî tu werî li cem me. Dê û bavê te bimirin lê lê Dê û bavê te bimirin lê lê Sêwî bimînî dînê Stixwar bibi heyran Lê min bimînî lê lê Wan Deşta Heranê germ e Deşta Heranê germ e Agir dibarî li ser me Agir dibarî li ser me Çend salî li hêviya te me Çend salî li benda te me Çi bibî tu werî li cem me Çi bibî tu werî li cem me. Qamişlo bexçê gula Qamişlo bexçê gula Aqlê sazê bil bila Bêje min bêla bêla Bêje min bêla bêla Deşta Heranê germ e Deşta Heranê germ e Agir dibarî li ser me Agir dibarî li ser me Çend salî li hêviya te me Çend salî li benda te me Ji bibî tu werî li cem me Ji bibî tu werî li cem me. Saeta xweş, saet xweş. Telîfonek me re heye. Elo, siba we bi xêr. Wî sibo te jî bi xêr bê. Ser çava birayê Salih. Çawa ne? Sax bi rebî çawa ye? Walla ser serê min saxiya we û selametiya we û saeta we teva xweş bê. Heta xweştir. Û ev hunermendê hêja dengê wan xweş. Wey spas. Spasdar bî wek kenarê ku li serê çiyayê Kurdistanê maşallah dengê wan xweş bê. Gelekî spas ji te re. Ser serê me. Sax bi ser çavan. Amer Remo. Belê. Ser serê me ji ku dê ji Qamişlo? Bi Xwedê ez ji Rojava min ji Amûdê ji Hesekê ji Qamişlo ji Serê Kaniyê ez bi xwe Xwedê bi Xwedê cîkî min î ez wek teyrê ê difirrim ez bi xwe ji Amûdê me el Hesekê mam û ez ana li Qamişlo min ji berî pênc sala de. Wê tu sax bi spasî ji te re. Sax bi. Saxtir ê wallah yanî stranê we xusûsî hene we? Ê me, ê bi xwe. Erê wallah. Bi Xwedê em ê ji te re bigerin. Xemnakî zanin çima? Belê. Ji ber dengê we maşallah baş e. Spas ji te re. Keçika te yê bi te re. Belê e. Wallah maşallah dengê jî xweş e. Wê tu sax be. Em spasiya wê jî dikin. Gelkî spas. Belê birayê Salih tu dixwaz tişkî dibêje? E belê em dixwazin zanin çawa? Bêj, kerem bike. Û li vir yanî îro hunermend Ku pêk anî, stranê hunermend da pêk anî, mana tu ê xwe jî pêk bîne. Belê rast e. A li vir wextê tu bi sazkar re meşî tê bi sazkar be ne? Belê. Li vir îca stranê we jî hebe xweş e û wê hîn çêtir bibe. Belê rast. Û stranek Seîdê Gabarî a Bilbilê Dilşadî. Belê, belê. Tu kerê mir bêje. Belê ez karim çima Yo bêj gidî. Yala zî bêje ser çawa. Bêje. Wa birayê Salih. Eywa. Eşqa vê stranê li te ketiye. Ê canê, canê çawa xwe neda. Ê ku jê fêm bike ev stran ne hindike ke. Belê rast. Mamoste Salih ez ê pirsekê ji te bikim. Ser serê min te dua bik ne yekê. Madam kêfa te ji Bilbilê Dilşadî re tê dikarî ji min re bêjî bê kîja salê bû Seîd Gabarî got? E. E e. Kîjan salê bû? Kîjan salê bû ya sîdî ez bên belkî di 75 de bû. Belê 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 eyn ew. Wey. Belê. Zanê birayê te. Zanê. He. Birê te maşallah ji Xwedê re. Heft sala dirankî wî şîn hatiye. Zanê, zanê û birê te heft sala jî bi kirar diriyayî. Ya sîdî Xwedê Teala emrê te dirêj bike inşallah. Ser serê min. Belê birayê Salih, spasiya te dikin bêj kerem bik. Zanê keremdar bî. Wextê ew şirîta a Leyla Qasim Hesen. Belê, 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 belê. Belê ewana awazê Salihê Heydê bûn. Zanê na a tîrêj a Bilbê Dilşadî û a A Bilbê Dilşadî a tîrêj e. Bes a Leyla û a Narînê evana ê Salihê Heydo ne. Na kuro, zanê wextê dibe li min negrên ku çi bêjim li ser wê mest û hergêj im ku xwe seydayê tîrêj im ku la hewle wela Leyla ji ber navê tîrêj tê de ye. A a a a wilo. Belê. Ev e. Belê birayê Salih. Îca bilbilê Dilşadî dikaribe. Ser çava. Ser û çav ser gulabê û spasiya te va Ser çava birayê Salih spasiya te dikin ser çava. Em ê strana Bilbilê Dilşadî ji Salih re bêjin. İnşallah. Belê kerem bikim mamoste. Ey bilbilê Dilşadî hele wer bike fîxan Derdê me giran e lo bira birîna me kûr e. Ey bilbilê Dilşadî hele wer bike fîxan Derdê me giran e lo bira birîna me kûr e. Gorî te bidin cerg û dil û milak û hemcan Dengê te yê xweştir jî ne yo na yo bi dûr e. Sê hawa te dengek ji sirava ye siba ye, awê te ji dengê xweşîna dehl û reza ye. Awê sisiya ji bîna şemam û ku gula ye, lewra ku li dinyê te bi nav û te meşhûr e. Perwanê ma vavrê ketine şev reş û tarî, sermaye terez guliyê di berfê hem dibarî. Nehroze çelavek tê me din heça kinarî, warê me welatê heye val rêça me dûr e. Şerhawir me diz û keleşin tev dane dijmin, me bi hev re qetînin bir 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 heyf û mixabin. Qet çar û umîda me nemaye bilbilê min, meydane ji bo hirç û çeqel kûr zûr e zûr e. Wî saet xweş mamoste Amir saeta te xweş telîfonek mer heye elo siba we bixêr. Siba te jî bixêr. Ser çava. Hûn çawa nin? Sax bi Rebî hûn çawa ne? Sax bi Rebî. Saeta we xweş serî bernamecê we xweş û mêvanê we delal. A te xweştir. Sax bi Rebî. Ez têm çavê keçika wî. Saeta we xweş. Sax be Xwedê ji te razî be. Ca Enes bi me re ye? Ser çava ca Enes kerem bik. Sax bi Rebî. Wala em dixwazin strankê ji stranê xwe ji me re bêje. Belê em ê ana dirêzê de wê stranê wa hebin em ê behsa wa jî bikin û em ê bêjin jî ca Enes. Saeta we xweş serî bernamecê wa ku îro bêhna me derxistin bi dengê wa yî xweş. Hêviya me ew me. Wê bilbila pêr re ew bilbila xweşik. Sax bi Rebî. Silavê min ji we re. Ser çava ca Enes. Ser çava Xwedê bi te re be. Ser çava. Belê mamoste Amir em bêjin stranin bi taybet ê te hene yan jî. Bi Xwedê stranin me kasêtek me hebû ji kevn de bû piçkî min gelekî xwe bi stêla kurmancî girt û ji ber ez berdewam dikim dewamê xwe ez pişkî vala nebûm ji vî tiştî re. Û bi Xwedê înşaellah rojin bên em karin tiştên te derxin. Belê em bi hêvî ne û em hêviya serkeftinê jî ji we dixwazin. Mamoste wek ku me dît te rastî em bêjin ezfa te ser sazê gelekî xweş bû. Te bi awayekî akademî xwe fêrî muzîkê kir yan jî ew. Bi Xwedê min zarokê xwe ana keçika min Nûrşan dir kemanê. Belê. Û lawkekî min jî heye Dilyar e, ew jî diri tembûrê. Çaxa ez esker bûm wê çaxê min dewrak nûta vekir. Yanî tiştê nûta wek zimanê îngilîzî yê divê muhadesê hebe ji bîra me re nere. Ro roj bîra me re dire bes tiştin esasî hene hîn di bala min de ne. Yanî tiştin nûta hene hinek di bala min de ne. Bes ez nabêjim ew ê pêşketinê zor na. E. Lê tu zarokê xwe fêr fêrî muzîkê dike bi awayekî akademî. Gelekî ana Nûrşan ser nota lê dixe, Dilyar biçûk jî ew jî karê ser nota lê xe û elhemdullah ez dixwazim tiştê ji min çûn li wan nere. Bigihîne wan belê. Nûrşan te wek bavê te got li kemanê dixe ne wilo ye? Tu çawa tu elimî yan jî hîn destpêka wê ye? Neh destpêka wê ye. Neh te li ku vekiriye? Tu xwe li ku perwerde dike? Cem Felek. Cem Koma Feraşîn mamoste Şivan te me wan a. Belê silavê me ji we re. Ji cem Dilxwaz ez rêz û silavê xwe jêr dişînim. Belê. Birayê Dilxwaz, birayê Mistefa, birayê Ehmed em gelekî spasiya wan dikin. Belê mamoste silavê me jî ji we re. Spas sağ be. Wek got da xuyanîkirin stranên bi taybet ê te hene ew em bêjin alboma ku te behsa yê kir. Belê. Em ê strankê jê bêjin ji bo ca Enes ji ber daw kir û Salih jî daw kir. Belê mamoste kerem bike. Ew çi stran navê wê? Ev mewalek e. Mewal belê kerem bike. Rengê buharê ji çavê te dixwîne. Lêv û hinarê te berfê dihilîne. Evîna te evîndara dijivîne. Birîna te dîroka gil dinivsîne. Evîna te evîndara dijivîne. Birîna te dîroka gil dinivsîne. Bêja min kawa di cawa dil ji te dimîne. Wê cawa can barê felekê hilîne. Lê felekê divê yarê ji min nasîne. Evîna wê ketiye gurçêk û dil û xîne. Lê felekê tu vê yarê ji min nastîne. Evîna wê ketiye gurçêk û diloxîne. Ji ber ev qesîdê kalkê me rehmetiyê Mihemed Ebdê Remo me dixwest em li gor wê herin. Belê rehma Xwedê lê be. Belê mamoste saeta te xweş. Telîfonek me re heyî mê lê vegerînin. Elo siba we bixêr. Elo siba bixêr mamoste. Ser çava. Saeta we mêvanê we xweş. A te xweştir. Belê kerem bik. Gelek silav û rêz ji me hunermend Adil Amir ne Amir ne. Amir. Birayê Amir. Adil birê min e tiştê me. Adil û Amir. Ê baş yek Adil e yek lê dike û yek jî Adil e. Amir e. Her du jî bi hacetê wan e. Wey tu sax be, tu sax be spas. Sax be ya sîdî em belkî spasiya te û hunera te dikin. Wey ser serê Keçika te nî delalî. Sax be, sax be. Mamosta Amir ez ê pirseke ji mamostayê xwe bikim. Kerem bik. Tu ji Amûdê yî bilasil? Xwedê ez ji Tilhebeşê me, ji Asîmê me. Ji Asîmê yî? Yanî Asîma Amûdê yî? Belê. Eywa. Ê mamoste bi îtîbar Amûdê yanî dîrok e û Kurdistan e ne wilo ye? Belê. Sînema Amûdê Mihemed Seîd Axayê Deqorê tarîxek wilo tiştek te ser negotî mesela. Bi Xwedê ez karim te dî rehmetiyê Ref'etê Darî gotiye. Erê. Pişkekî ez karim saza wê ji te lêxim bes wellahî gotinê wê min gelkî ezber nekirine. Erê rast e. Yanî saza wê ez karim ji te lêxim eyn wek wê bes wellahî gotinê wê min ezber nekirin û ez soz didim te ki derbek di bi xêr û selamet ez hatim ez ê bêjim. Cerdî spasiya te dikim. Min got yanî wilo stranek jin xwe te saz nekiriye. Na bi xwedî heta ana cî te dî berî bîska din me behs kir ev tişta ya. Bi xwedî piçkekî karên me û tiştên me hişt sedeme li pêşiya me çêbûn û înşaellah bi izna Xwedê rojên bên roj pir in. Pêşe rojê de înşaellah. Û em li vir mane. Em li vir in me mêrin ku. Erê Belê mamoste Edhem. Mamoste. Ha bêj. Ji xeynî Amûdê meselen ser welat, şoreşê, şehîd wilo tu tişt dananî? Bi xwedî heta ana min tişt dananî ji ber min ji te re got jî ino Dewamekî min heye, dawetin min hene. Yanî dikare bêje ez karê resm û xetê jî dikim. Bi Xwedê piçkekî wextê min teng e û înşaellah înşaellah ez soz didim te ez ê tiştekî wilo ez gelekî spasiya te dikim. Na na ez ê lê xim. Ez ê a sînema Amûdê ji te lê xim. Belê ser çava mamoste Edhem ser çava Xwedê bi te re be ser çava. Belê mamoste kerem bik me. Ya Allah. Belê saet xweş mamoste telîfonek di mer heye. Elo siba bixêr. Siba te bixêr. Ser çava. Çawayî ne ca? Sax bi Rebbî çawayî bavê Yasir. Wî sax bê Rebbî halê we îşê we. Wellahî em dengê we kêfxweş dibin. Wî sax bê. Ser çava mêvanê me hat em mêvanê delalî serê sibehê ji me re kêf û eşqekê ji me re çêbikê. Wî sax bê wî sax bê. Tirana muhebbetê bê înşallah. Wî sax bi Xwedê ji te razî be. Amir çawayî? Elo. Bavê Yasir, belê. Ehlen û sehlen bavê Yasir, ser çawa? Çawa hebîbî, çi xebarê te ne, wez'ê te çi ya? Elhemdulillahî rabbil alemin. Înşallah sehiya te baş bê. Xwedê ez baş im elhemdulillah bi dîtina camêrên wek we. Sax bê Rebbî. Xwedê ji te razî be. Belê bavê Yasir tu dixwazî çi bêjî ji mamoste Amir re? Wellahî sewta yî gelkî xweş a. Belê. Erê wellah. Sax be. Çiyekî Kurdistana. Qamişlo, Amûdê, Derbîsiyê, Timam, Stranê wa hemû şixulê folklorê zemanê berê ne. Temam tarîxî ne. Kevnare ne. Kevnare ne. Weke rehmetî Mihemed Şêxo, Timam yanî stranê wa gelekî xweş in. Gelekî xweş in. Yanî ku em eva stranê wa dihsên gelekî em nefsiya me mertah dibîn. Belê rast. Û çi straneke xweş cem ku cem te hebe xwe re deyne û saxiya we û înşellah tê serkevê. Keça te jî te re ye ne wilo? Çawa? Ew keçik pê re ye. Bira jî. Bi sewta xwe ber ciya bavê te xweştir bê ha. Bi sewta te qewîn bê keçika min. Xwe Teala te û bavê te bihêlî înşellah. Xwedê emrê we dirêj kê. Xwedê ji te razî be. Wey sax bî bira. Ser çava bavê Yasir me strana dirêzê di diyarî te bikin ser çava. Xwedê bi te re be. Mamoste Amir ji bilî amora sazê yan jî tembûrê til ti amorên didixe? Mazal ez gabarî mû ji Amûdê me, gerek ez gelek saza xim. Belê. Bi Xwedê orgê dixim, li ûdê dixim, cumbişê dixim. Belê. Li tembûrê dixim û îqa ew te dî esasê wê ye. Belê rast. Elhemdulillah. Ez dixwest min dixwest ez ji keçika xwe bielimim kemanê bes min naelimî. Çima tu elmê xwe nadi bavê xwe Nûrşan? He? Belê mamoste. Wek got te ji me re da xuyanîkirin te xwendina xwe ez bêjim berdewam kiriye ne wilo ye? Bi Xwedê vê mozîkê tişt serê me nehişt û min xwendina xwe wek min got min li Hesekê kir. Belê. Min tîcara xwendiye. Min mehed kehreba xwendiye. Ez giyam hiqûq û ez sekinîm. Te nema kemiland. Bi Xwedê min nema karî. Belê mamoste saeta te xweş wa te di şeha de em bêjin te stendiye ez bêjim. Elhemdulillah elhemdulillah Bes saeta te xweş. Mamoste tu karê didike ji bilî karê hunerî? Ez Resim dikim. Ez mamosteyê resim û xetê bûm. Belê. Li Hesekê û li vê derê jî ez karê xwe yê resim dikim. Belê. Û me'ridên min hene elhemdulillah. Belê rastî em ê bên ser karê te yî şêwekariyê bisekinin lê em ê wilo demekê baş bidênê em ê behsa wê bikin bêhtir te çi diresimînî bêhtir pêşengehê te Çiqas in yan jî li ku vebûne te li ku ev lewhatê xwe erd kirin me bêhtir ser biştexilin. Lê ana me strankê bêjin. Belê. Belê mamoste kerem bike. Ji bavê Yasir re stranek Hemed Şêxo. Dixwazim dengê mû Nûrşan be. Belê kerem bike. Înşallah. Dinya bû buhar, xwe nav hate xwar. Dinya bû buhar, xwe nav hate xwar. Li ser giya û gul, dijina dost û yar. Li ser giya û gul, dijina dost û yar. Biçe seyranê Bejin rihanê Neçe seyranê Bejin rihanê Soz û qirarê tekanî Gula dîlanê Soz û qirarê tekanî Gula dîlanê. Nehate ba min şing û zeriya min Nehate ba min şing û zeriya min Agir berda dilê min yara min ew bû Agir berda dilê min yara min ew bû Dinya bû buhar xwîna hate xwar Dinya bû buhar xwîna hate xwar Li ser giya û bê cejna dost û yar Li ser giya û bê cejna dost û yar. Saeta we xweş be, dengê we li dinyayê be mamoste. Mamoste ti çalakiyê ku li deverê çê dibin hûn tev li wa dibin em bêjin neşatatê çê dibin hûn tev li wa dibin ti bi wele nûrşan bi. Wellahî pir pir ji berî du sala de em dirin çi tiştin hebin ku li sala bin salona bin ku li navenda bin em Em dirênê em tiştin cem hebin em dibêjin. Belê wek çi mamoste hûn tevl û çi çalakiya bûn mesela em bêjin? Navenda Mihemed Şêxo Newroza par em tê de bûn. Tiştin hene kêf û şahîn hene em tê de derna yanî em tê de dist belê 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 saeta xweş. Nûrşan te hunermendê Kurd te hej kî ji wa dike bêhtir? Ez? Ê ku bêhtir te wilo hijê dikeyê te ser dengê yî rabûye. Ji xêrî bavê te ha. Kîfa min ji gişa re tê. Bêhtir ê herî bêhtir wilo em bêjin rola wî li ser te heye yan jî tesîra wî li ser te heye bêhtir tu stranê kê ji wa dibêje? Ê Mihemed Şêxo kêfa min gelkî jê re tê. Wek niha te ji te û bavê xwe we stranek Mihemed Şêxo got belê û ê erebî? Ê erebî. Tune. Çima? Kêfa min jê erebî re nayê. Tu stranê erebî nabêje. Belê Nûrşan saeta te xweş. We got te ji me re da xuyanî kirin te tu li amora kemanê dixine. Mamoste kî te fêrî amorê dike? Mamoste Ehmed. Mamoste Ehmed. Çima te wilo bi taybet te keman îxtiyar kir Nûrşan? Ê leno esab aley û kêfa min gelkî zêr tê. Bijî ji te re tu hiç tiştê zehmet dike yanî. Belê saeta te xweş. Tiştê zehmet kare li ê ê dijî xêr. Ê di sehltir dibe li cem wêna. Belê saeta we xweş. Strankê bêjin yan jî pêna fire? Kêfa wê. Em ê çi stranê bêjin? Ez dixwazim Nûrşan wilo bêhtir dengê xwe derxim mamoste bêhtir bêje. Belê kerem bike. Çavê min li rê ma tu nehat Şev dirêj bû dîsa ez tenê mam Hestê min bûye tar û mar Kulîlka buharê tu nehat Çavê min li rê ma tu nehat Şev dirêj bû dîsa ez tenê mam Hestê min bûye tar û mar Kulîlka buharê tu nehat Lê lê tu bûye stranek lê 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 tu bûye helbestek lê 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 digere ser zimanê min lê lê. Nav şevaye Ez nanazim kê windaye Hiş û aqil kirine maye Bangî awaz dernayê Tu wek xewnê nav şevaye Ez nanazim kê windaye Hiş û aqil kirine maye Bangî awaz dernayê Lêlê tu bûye stranek lêlê Lêlê tu bûye helbestek lêlê Lêlê digere ser zimanê min lêlê Bela biçin, bela biçin yaw yarîn belaw min kirin Bela biçin, bela biçin çend sal ji emrê min Bela biçin, bela biçin yaw yarîn belaw min kirin Bela biçin, bela biçin çend sal ji emrê min Bela biçin, bela biçin, bela biçin, bela biçin. Çendi biyan min kirin hemiyan derew min kirin Ez xapandim ez hejandim tijî dilê min kul kirin Çendi biyan min kirin hemiyan derew min kirin Ez xapandim ez hejandim tijî dilê min kul kirin Bela biçin, bela biçin, bela biçin. Telefonek mer heye. Alo siba we bixêr. Siba te jî bixêr. Serçava. Nedayê eyne. Belê. Çawî nede? Sax bi Rebî çawane? Wala elhamdülillah ma wan baş me baş. Sax bi Rebî. Em bixêr Mihemed mereyne? Ha Mihemed e. Ev çi deng li dora te tê Mihemed? Xwedê ez met'amê me zibar tişta. Aha belê kerem bik Mihemed tu çi dixwazî bêje? Xwedê ez xêr hatina bêvanê û her tika jî dikim îro. Û derfet hebê stranek jî mer bêjin. Derfet hebê nebê. Belê derfet heyî strana kê tu dixwazî? Ew strana bila biçin hakê kirîgadî ser bû. Got karî bîn careke dî bêjin mer bêjin xweş e. Ê ma te guhdar nekir carekê. Ne ez gihame taliya wê. Belê. Derfet hebê ya bêjin. Ez diyarî bavê tehsîn dikim taybetî. Belê Mihemed got derfet hebimê hewl bidin careke din bêjin. Û diyarî bêvanê we jî dikim û diyarî te jî dikim. Belê spas ser çava Mihemed Xwedê bi te re be. Mamoste berê ku em herin navberê me ji Newşan re got bêhtir hunermendê ku ku bandora îna li bandora wa li ser wê hebû. Wê da xuyanî kirin ku ew Mihemed Şêxo yû tevlû ku em bêjin zarok e yanî negiya ser Mihemed Şêxo dema ku sax bû. Lê em zanin Mihemed Şêxo bandora wa ser me gişa heye. Ez dixwazim nas bikim kî hunermendê ku dema ku te dest bi karê huneriyê kir ew bêhtir rola îna li ser te hebû. Mihemed Şêxo, Mihemed Şêxo, Mihemed Şêxo, bavê Felek. Dîsa Mihemed. Mehmûd Ezîz Şakir. Belê. Seîd Yûsif evana hunermendin nayên ji bîr kirin. Hunermendin hebûn ji ji Kurdistanê. Ez gelkî li wan ji malbata Zaxolî, Mihemed Arif evana gelkî kêfa min ji wan dihat. Belê. Bes ku tiştek bi rengê me hebin û bi xweşbûna dilê me hebe ê ê Rojava gelkî kêfa min ji wan dihat. Yanî Seîd Gabarî gelkî kêfa min ji wan dihat û hunermendên me jî vê derê yanî heta bi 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 karê xwenî saziyê û daweta jî em gelekî Ji gij başûr bi, gij bakur bi, gij rojava bi em giş stranin wan dibêjin, helbest û awazên wan in. Belê, ez dibêjim wek Seîd Gabarî wana ew bêhtir nêzîkî te ne ji ber te dîlana kurmancî lê dixwîne û lê mamoste. Belê, ji ber ez jî Gabarî me. Bes ji ber Gabarî. Na wallah, na wallah ma Mihemed Şêxo jî yanî ne Gabarî bû, bes gelekî kêfa me jêr dihat. Belê mamoste. Dîlana kurmancî em ê çawa behsayê bikin? Çima wilo bi taybet dîlana kurmancî. Tu bêhtir em bêjin ew beşê herî herî nêzîkî te bû yan jî ê bêtir te tê distira bû? Bi Xwedê dîlana kurmancî ez di nerîna xwe dibînim yanî tiştekî bi alî kêf û şahiyê didire. Ritima wê zêde ye. Kêfeke, eşqeke jê re. Ji ber vî tiştî yana tiştek di. Belê û mamoste em ê tişkî bêjin ji dîlana kurmancî tê karibe? Ehe serçava. Eyala kerem bike. Sebra dila awe nazi sebra dila nazi sebra dila çave reşkan ya kila awe zekinim revine zekinim revinim kavalim kenisa Dilimin uteye dilimin uteye lemir dilimin areye dilimin areye Tamburi kevnareye Ankara asimeye Nisibini kıcleye Kamışlı binireye Lekif u şahidileye شهیدی دی دعوت و دیلان دی چن عدلات دی نابی وزنا بیجن که در عدلا فلیه ارگا بلن شوشه عنیا که درتی دی سینگو بری تبوزن دی برفا سری چلیه دور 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 لناز سلام. دور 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 دلو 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 شو ویرانه بداری لی ویران شاری بداری راشاری بداری لی خودی کی چناره دیگه راسی تیاره خامیسانک بدم لی در رنگ المئیباری دور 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 نازی سبرادنا. ساعت خوش مامۆستا سپاس ساعتاتە خوش. بەێ مامۆستامێ بێن بەحسا کارێ تەی شێوەکاریە بکەن بەحسا لەوحاتێ تە بکەن ئەوایە چاوە جاتە دەست بێ ناکرد وەگو تەدا خۆیانەکردن بچووکانی بوو دەست پێ کرد. گوت بچووکانیم دەست پێ کرد. بەێ خودێ دیوارێکی جیرانێ مە هەبوو و هەڕۆ بەڕامە دەدا مشخۆل بەر دیوار درسماند و رابوو بوو قایش. بەێ و زێناویژی بێژم ناوی محەممەد بوو مەژێر دەگۆ محەممەد. Û bi Xwedê hero berra min da rabû wexta ez bûm resam û lewhatê min çêbûn ez rokê hatim cem min got min got cîran ez spasiya te dikim ji ber te ez hiştim ez bibim resam. Got çilo? Min got wela wexta te berra min dida dibû qayîş ji min re û ez hero dîsa dihatim. Belê. Ê wî jê werê berra te de didî tişkî xerab. Ê wela ma wela ez dîwarî wî naxwim. Ez li ber dîwarî bûm min ji xwe li erdê dirisimand. Rastî mamoste wexta merov biçûçik be hinek em bêjin sîqeta merov nefsa merov dişkînin bêhtir li wek te got merov dibe eks na ez ê xwe bidim xuyanîkirin û ez ê isbat bikim ji vî şexsî re ku ez karim vî tiştî bikim. Xwedê min Mihemed karîbû. Te karîbû bê belê saeta te xweş. Mamoste pêşengehên tiştên tewlo hatin weşandin yan jî hîn te tiştik wilo nekiriye? Ji bo resmê yanî? Ah belê lewhetê te hatin erdkirin li tu dera. Xwedê gelek lewhê min hebûn bi nav û deng in jî ez gelekî ser benaberiyê diştexilîm kêfa min gelekî ji wilo dihat. Min dixwest ez tiştekin çêkim ino çîka wê li insên hebe û jê fêm bike. Kêfa min ji elwana re dihat gelekî û elhamdulillah tiştekî baş min re derket. Baş, saeta te xweş. Bêhtir te bi çi renga dilowînî? Xwedê bi heme renga fehm bi, zeytî bi, gelekî zeytî baş e û qelema fehm. Belê. Belê. Rastî mamoste ana li gor ku me dît lewhan te gelekî xweş bûn û bi taybet bi ez dibêjim bi resas bû û bi fehmê jî bû. Belê rast e. Belê mamoste. Niha çi stranê bêjim? Temam. Dixwaze ez tenê bêjim wala min bare. Na em dixwazin Nûrşan xwe feqîr kiriye em dixwazin dengê wê baş derkeve. Yalla temam. Ya kerem. Rûmeta jiyanê zanibe emrê çû bihîrî û nematê. Rûmeta jiyanê zanibe emrê çû bihîrî û nematê. Bi saxî ji hevdu radibin ê go çû ew êdî nematê. Bi saxî ji hevdu radibin ê go çû ew êdî nematê. Oy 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 çû çû nematê. Ax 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 çû çû nematê. Dinya tev bê dar û tazîne, bê buhar bîna gul nematê. Dinya tev bê dar û tazîne, bê buhar bîna gul nematê. Mala min bê xwedî hişt û çû, berxê min çû êdî nematê. Mala min bê xwedî hişt û çû, berxê min çû êdî nematê. Oy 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 çû çû nematê. Ax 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 çû çû nematê. Saeta te xweş mamoste. Mamoste em ê bêjin behsa penaberiyê bikin yan jî koçberiyê kula derdê me ji bo gotego bi taybet hunermend. Di nerîna te de gelo ev yek baş e ji hunermenda re dema ku terka bajarê xwe dikin yan jî welatê xwe dikin û koçber dibin dirin em bêjin Ewropayê? Bi Xwedê ne hunermend tenê. Çi kesê ê min di nerîna min de dire te'dêl xwe dike. Welat gi ne welatê me re be, bi Xwedê me re ti carî kêf û şahiya nefsa xwe tê nabîne bela ku li cenetê bim. Belê rast. Belê. Rastî mamoste min bi taybet got hunermend ji ber gi girêdayî em bêjin bi hunera kurdî ev yeka ya. Wexta ku hunermend ji Rojava derkevin yek du do sisê çar ez bêjim wê te'del li hunermend yan jî li hunera kurdî bi xwe bê. Tu dibîne ev tişt bandora êna heye yan na? Bi Xwedê mazal ev tişt in hunermendên me hene li vê derê ge roj roj bi pêş dikevin û ê din jî go go dielimin ji wan em dibêjin înşallah wê bimînin û înşallah em ê bimînin û tiştên xweş heta ji me re bê jî em ê diyarî wan bikin înşallah. Belê mamoste em spasiya we dikin. Em ê herin cem Hesan stranke guhdar bikin Hesan. Belê guhdarê me mêl we vegerin. Rûmeta jiyanê zanibe emrê çû bihîrî û nematê. Rûmeta jiyanê zanibe emrê çû bihîrî û nematê. Bi saxî ji hevdû radibin tê got çû hew êdî nematê. Bi saxî ji hevdû radibin tê got çû hew êdî nematê. Dinya tev bêdar û tazî ne tê buhar bîna gul nema tê. Dinya tev bêdar û tazî ne tê buhar bîna gul nema tê. Mala min bê xwedî hişt û çû ferxê min çû êdî nema tê. Mala min bê xwedî hişt û çû ferxê min çû êdî nema tê. Hatî xewnê min dibê şev xewa min nemadê Berê tim dihatî xewnê min dibê şev xewa min nemadê Canê min bi kul û birîne zuha bû xwîna min nemadê Canê min bi kul û birîne zuha bû xwîna min nemadê Belê guhdarê me careke din em li we vegeriyan mamoste Amro got me stran guhdar kir û got ew û Nûrşan jî berî niha ev stran got ew ez dibêjim bi taybet ev stran ser koçberiyê yan jî penaberiyê ne wilo ye. Xwedê her du. Belê. Belê çi dixwaze ser vê stranê ji me re bêje gotin û awazê vê stranê ê kê ne? Ev gotin û awazê wê ê Seydayê Birincî hevalê me yê ji Başûr e. Belê. Ez rêz û silavê xwe jêr dişînim. Li ser benaberiyê diştexile çûna yekî û ev stran yanî tê bi stêlekê û dayik wek namakê ji ji lawkê xwe re dişîne ew ji keça xwe re dişîne yanî ser vî tiştî benaberiyê diştexile. Behsa êşa xwe dike. Belê, belê, belê. Kengê ev stran tomar kir mamoste? Nihe yan jî tişt Bi Xwedê nihe ev e ya û inşallah van çend roja jî wê bibe klîp. Belê. Belê. Belê saeta we xweş mamoste. Em bêjin kesî pêşgirtiya we kiriye yan jî hûn ê ji ji cem xwe vîdyoklîpkê jê re çêkin yanî ti em bêjin şerîkak yan jî dezgehek alîkariya we kiriye di vê yekê de? Na em min li Dêrikê dagirt veya xortin hevalên me hene me teswîra wê kiriye û hazir e yanî ser van çend rojan me Wê li ku bê weşandin vîdyoklîpa êna? Di kanalê televîzyona kurdî de. Giş yanî bi taybet giş e. Belê mamoste saeta we xweş û em bi hêviya serkeftinê jî ji we re dixwazin. Spas. Em ê çi stranê niha bêjin yan jî mewal? Em behsa benaberiyê dikin û xurbetê em dikin. Me dixwest em stranekê ser xurbetê bêjin. Belê kerem bik mamoste. Nûrşan tê jî bêje ya na? Belê kerem bik mamoste. Hey bi gulê bi derdê bi canê bi ah û nalê Ji xelkê re buhareke rengîn û bi sor gule ji mihacî Evdalê Xwedê re sala birê vê salê pîr payîzê ax reş û kalê Hey çiftê oxirsizê bê siûdê bê iqbalê bê ji salê Xwedê ez ne pîr bûm ev e mîrata der û kolanê xerîbiyê ez pîr kirim. Salê Ez ê naşmê derika heko cezîra bota amûda şewtî ji xema dilê min û dirim. Kuntarî çiyay Wila dil bi kulfê ev gevi mala dijminan û kevneperistan û neyaran sêparî varon biyay. Li der û kolanê mîrata xerîbiyê ez ê kirme mîna perîşanan û sêwiya di barê rebenan û beniyan. Ez bûm henek û yaniyê devê zimanê pîsa gurê çol û şiya bi halê min digeriyan. Bêje salê heta bi roja mirinê bi kêlê kevirî. Ez bîr nakim dêrika hemko qamişloka xwinê rengîn xeml û xêza keçikan û esmeran û bizbitêlan û angovetan û dawetan û şahiyan. Bêje salê xewt û temiya min keç û xortê Kurda bim. Birano ez qurbana çavê we bim. Axa Qamişlo bikim Xwedê bi 1500 cara çêtir û şereftir ji zêrg û zerwerê welatê. Xerîbiyê Bêje salê Xwedê ez ne pîr bûm ev e mîrata Elmanya ji kulan re ez pîr kirim. Saet xweş mamoste em hêvî ku welatê me ji wilo xweştir bibe rewşa welat xweştir bibe kesê koçber yan jî penaber ew vegerin em bêjin tişkî xweş li vir bibînin û çi kesê ku di bala we de ye derkeve ez bi hêvî min ku vî tiştî lexo bikin ji cem xwe yan jî dûrî vî tiştî herin. İnşallah belê mamoste em berî em xeleka xwe bi dawî bikin tu dixwazî çi bêjî ji guhdarê hêvî re? Axa welatê xwe bixwin ji zêr û zeverê welatê xerîbiyê xweştir e û şereftir e. Belê mamoste saeta te xweş. Belê. Belê em ji guhdara jî dibêjin bi hêviya stranên nehbin ji mamoste Amir Remo re her wiha hêviya vîdeoklîpê ji strana a ku li ser penaberiyê bû. Belê mamoste Rewşan ew Nûrşan bibûre. Tu dixwazî tişkî bêjî dawiya xelkê de? Belê Nûrşan ez hêviya serkeftinê ji te jî dixwazim û tirs ser te tune yî maşallah jîr î û bavê te jî ji xwe li pişta te ye. Ez dibêjim ji tişkî netirs ne lo ye. Belê mamoste berî em bi dawî bikin telîfonek me re heye. Elo sibaha bi xêr. Carek dî merheba ji we re. Ser çava. Sax bi Rebî. Ez carek dî hatim birq sûrê efû kin. Belê kerem bik. Ez dixwazim keçika wî na bavê pêr lêxê bistrênê. Ev yek du û ya di duwa tembîha milê bera Fernan herra bi kêfa xwe ya çi ber kî çi bêje ber ku yê xwe nedê kesî. Belê. A ez birakê Amir. Belê belê. Yanî Fernan herra lo yekê hinekê halo bêje hinekê halo bêjin kî çi bêje ku yê xwe nede wan a. Ev ji tegalî yanî me îhtîramî ji alemê re. Belê rast. Bera kes meselen Fernan herra bi kêfa xwe ya. Belê. Û ser vê nexsina te wellahî min gozê her mişwarekê min cire xwe min li xwe kirin dî carekî dî min danî ez rûniştim. Wellahî. Silavê min Ebû Tehsîn jî welew ne şiyan jî lê me xem nake silavê me ji wî re. Û ez dixwazim keçik bistrênê Belê lê hewl bidin ha gon bihêlin ew ji halê xwe bistrê. Bikon strana axîr bistrênê. Çi stran bavê Fehed? Çi stran? Ema strana axîr kîjan bê? Belê. Belê û saeta wî xweş saeta wî 300 carî xweş. Belê ser çav. Ser çav. Mamoste em ê çi stranê bêjin bi dawî bikin? A xwestî a bela biçin. Em naxwazin dilê kesî bihêlin. Belê strana Mihemed xwest. Belê. Xizmeta we xweş, spasiya we dikin mamoste. Rastî îro hûn mêvanek sivik bûn ser dilê me. Em gelekî spasiya we dikin îro hûn bûn mêvan li Hêvî FM. Gelekî spasiya we dikim vê îzaa xweş bi nav û deng. Spas mamoste. Spasiya we ser vê mêvandariya we. Û em bi hêvî ne em derbek dijî hevdû bibînin. Bi hêvî ne mamoste. Bi rengekî nû, bi rengekî xweş û spas ji we re. Înşallah spas ji te re. Belê guhdarê me em giyan dawiya xeleka xwe îro ji bernameya Dengên Windayî ez Neda Brahîm bi we re bûm. Mêvanê me îro li stûdyo hunermendek hêja û delal ji bajarê Qamişlo bû hunermend Amir Remo her wiha qîzka wî xwediya dengê gelekî xweş Nûrşan Remo ta xelekek din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.